Ji pekandina pêtên qudûmşikestî bû giyan. Di kefa destê min de diciviya janeke xilmaş. Qêrîn ji dil, awirên te ji pûka zivistanê û di neqeba kizîniyeke ting û tarî de min pişta xwe sipart niqirîskên azirî û bi qurtek niqirîskên azirî serxweş diket heyv. Bêrîkirin wekî bêhna xwêdana ku ji ser mijang diherike ser xala gerdenê ye. Dema ku min ji xala li ser gerdena te maç kir, bizanibe ku min bêriya te kiriye. Ger ku zindan çavên te bin dildara girtîmayînê ez im, qeyd û zincîr lêvên te bin sorşeraba derbihiştê ez im.